Hindek kes dê li meclîsa diroga kin di boçî da xelkî pê pê bikenî, bikete kenî, bo sohbetê yanî li meclîsa dê diroga kin, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem fermû sê ca, Weylun leh, weylun leh, weylun leh. Yanî qisa dê ket. Di qisêt xwe da dê çiket diroga ket, boçî da xelk pê bikenî. Sê ca fermû ezab bo wî, ezab bo wî, ezab bo wî. Yanî wê ca durist nîye mirov bo sohbetê jî, bo gemekirdinê li nav meclîsan da dîsan dirogan biket. Û Xwedê tebarek ve teala Li Qur'ana pîroz de difermûd, Liyecziallahu sadiqîne bi sidqihim ve yu'ezzibel munafiqîn, Xwedê tebarek ve teala dê padaştê rastgoya rastgoya det bi çi? Li ber çi? Li ber rastiya wan, li ber rastgoyiya wan we munafiqa ji dê siza det çunkî dirok kirdin sîfetê munafiqa ye, îman rastgoyî ye û nîfaq ji direw kirdin e. Xwedê me li derê direwê biparêzît. Li ber wê hindê îman û dir îman û nîfaq têk de kov nabin we her wiha Direw û rastgoyî ji digel yek ko nabin. Îca pêwîst e mirov hemîşe berdewam rastgo bît. Li ber hindê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we selem difermûd, Aleykum bis-sidq fe inne-s-sidqe yehdî ilel-birr we innel-birre yehdî ilel-cenne we ma yezalu-r-rejulu yasduqu we yeteharra-s-sidqe hetta yuktebe indellahi siddîqa. Difermûd, Dest bigirin bi çi? Bi rastgoyiyê. Dest, çunkî rastgoyî dê berê we dete xêrê û xêr û çakeş dê berê we dete biheştê. Difermûd, Însan berdewam dê rastiyê bêjît û dû rastiyê geriyêt heta li kin Xwedê tebareke we teala bir kesekê rastgo tête nivîsîn.